Belê bînerên hêja weke di destpêkê de jî me got ev hilbijartina ku 14 Gulanê ya Serokkomarî û Parlamentoyê pêk hat li nava Tirkiyê ango em bijîn dek û dolabeke zêde ji aliyê vê rejîmê ve hate gerandin lê niha belgeyên ku bi destê me jî ketin û di çapemeniyê de jî belav bûne ew e Partiya Çepên Kesk daneyên ku girtine dengê ku girtine li ser navê Partiya Nîjadperest ya Tirkiyeyê hatiye parvekirin bi taybetî ev yek li nava bêtirî şeş bajarên Bakurê Kurdistan û gelek navçeyên wê hatiye pêkanîn. Niha belgeyên ku hûn dibînin ev belgeyên ku ji aliyê Desteya Lijneya Hilbijartinê endamên wan yên li ser sindoqan û partiyên ku em bêjin muşahîdên wan yên li ser sindoqan ve hatiye kirin. Belgeya destpêkê ew belgeyeke ku ji navçeya Bîsmîl ya Amed ya Bakurê Kurdistanê ye ku li gorî belgeyê de daneya ku derketiye bi qasî em bêjin 233 deng ji bo Partiya Çepên Kesk hatiye dayîn lê ev dane di lîsteya ku ji aliyê YSKê ve hatiye parvekirin ango em bêjin li gorî lîsteya ku di YSKê de hatiye parvekirin ew deng ji bo Partiya Nîjadperest Partiya MHP derbasî lîsteyê hatiye kirin û bi vê awayî tê xwestin dengê vê Partiya Nîjadperest li nava Kurdistanê bidin zêdekirin. Her wiha di belgeyên din de jî hem li gelek navçeyan me got ev belge hatine parvekirin di belgeyeke din jî ew belge jin vê carê navçeya Payas ya bajarê Amed ya Bakurê Kurdistanê ye. Li gorî vê belgeya ku hatiye parvekirin jî careke din bi qasî 228 deng ji nava gundekî navçeya Payas ya Amedê ji bo Partiya Çepên Kesk hatiye dayîn lê ev deng di lîsteyên ku ji aliyê YSKê ve hatiye parvekirin de li ser careke din navê Partiya Nîjadperest ya MHP hatiye parvekirin ango em bêjin li ser navê wî ketiye qeydan. Ev yek li bajarê Mêrdînê li bajarê Mêrdînê jî derbasdar e li Şirnexê û bi vî awayî ye li Colemêrgê bi vî awayî ye li Êlihê jî gelek belgeyên bi vî awayî hatine parvekirin. Li aliyekê din ev yek tenê ne di çarçoveya Bakurê Kurdistanê de lê li bajarên Tirkiyeyê jî bi heman awayî derbas bûye. Ez dixwazim belgeya dawiyê jî ya têkildarî yek ji navçeya Menemen ya Îzmîr ya Tirkiyeyê bi webînerên hêja re parve bikim ku li gorî vê jî bi qasî 112 deng li herêmeke ku li gundeke ku bi qasî 112 deng ji bo Partiya Çepên Kesk çûye, ev deng jî giştî vê carê careke din ji bo Partiya MHP Partiya Nîjadperest ya MHP derbazî sîstemê bûye. Vê carê ev yek gelek pirsan bi xwe re dida avakirin. Ev yên ku belgeyên wan derketî û fermî bûne lê yên ku fermî nebûne bi çi awayî ne jî em vê yekê ji mêvanê xwe birêz Qeredax careke din pirs bikin.